Îro em jî li vê derê ne weke hêzekî jin em derketin wexta got ne fîrama em jin kênekê jin xwînayê gelekî dikelê nema sebra me di malê de hat hevatî û debarî nema kete rihê me de me got divê em jî derkevin piştgiriya hevalê xwe tevdeka bikin çi medenî bê çi eskerî bê divê em derkevin divê em derkevin taxê xwe biparêzin bajarê xwe biparêzin heta zarokê me derdikevin yanî îro dijmin ti carî nikarî hêza me bişkênê. Jinek ji banî de avêtin ew jin ji me hemû re bû hêz. Keziyê jinê me dixusên ew kezî ji me re dibê hêz nabê tirs. Yanî ev dijmin çi qe bikê û nekê ti carî me natirsênê. Ew ji me ditirsê. Ji cilê me ditirsihin. Ji ji alê me ditirsihin. Ku yek ji me derdikevê çav jinekê dikin ew zilam in ji na ditirsihin. Yanî hêza jinê gelekî qewîn e. Em pişta xwe dine pişta va eskera hêza wa xurttir dibê jiya me. Hê îro dema ji me re divê bes em derkevin taxê xwe, em xwe bi xwe xwe biparêzin. Yanî em li hêviya kesî namên, em bê wela bera dewlet werine me ve, bera ji vir werine me ve, em li hêviya kesî nemane. Yanî em parastina xwe dikin di hemû bajara de, di hemû taxa de û ti carî çavê me naşikî. Roj bi roj hêza me qewîntir dibê. Her bijî Qesedê, her bijî hêza jin. Em jî weke jinê cewherî ji roja Nefîr Am Îdara Zatrî ku îlan kiriye em derketina bajar û herata û komîngehê xwe wana em parêzin ji bo zaroyên me ji bo quwatê me yê eskerî. Em jî weke jinên ciwan em ê li pişta hêza xwe bin heta ku nuqtek xwîn di canê me de hebe em ê ber xwe bidin. Bi zaroka, bi mezina, bi pîr û kala. Heta ku xwîn di canê me de hebe em ê ber xwe bidin. Serkeftin ya me ye û her bijî Serok Apo. Rojava bêjî berxwedana Rojava bêjî berxwedana YPJ'ê bêjî berxwedana YPJ'ê bêjî berxwedana Rojava. Destpêkê îvara we bi xêr, saeta we hemû ka xweş, saeta we hevalê me xweş, saeta quwetê YPG'ê, Qesedê û Asayîş û Komandos û Cewherî. Saeta we hemû ka xweş. Em ke kurmanc, ke zimanê kurdî em hazir in ji nefîr am re, ji ji her tiştekî ji ji me tê xwestin. Em Apocî ne, em Kurd ne, em Qesedê ne, em YPG ne, em Cewherî ne, em Asayîş in, em hemî tişt ne. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Serok Apo, bijî Efrîn, bijî Rojava, bijî Qamişlo, bijî Qesedê. Bijî hemî gelê Kurd tevayî. Em jî wek ciwanê Kurd in, heya dawî me ber xwe bidin. Heta yekî Kurd heye me ber xwe did. Her bijî Kurd û Kurdistan! Her bijî Kurd û Kurdistan!